لەگەل پسپۆری پەیوەندیە ناودەوڵەتی دکتۆر نەزیر ئاکی شیلمەن ji Konya bigirin dest dembaşkekê Nezîr pek Nezîr rewş gihiştiye aste gelek metirsîdar tevaya cîhanê vê mijarê giftûgû dike di axifê yani ev rewşa ku niha asta got gihiştiye de il gora bahweriya te hîn jî derfeta bi dîplomasiyê çareserkirina vê mijarê heye gekê Nezîr. بله yani nav tekiliye devleta da en çareseriya xwest gon bêjin astê dîplomasiya ya şer û pevçûnk û piştra ya dawiya ev piskirika hejê ya nav Ukrayna û Rusya aslî wê mêzin binê wê de ne got ev piskirêka nav her du dewlete ye aslî wê nîzama dinyayê tê guhertin piştî herba sar da zan dewra herba sar de nîzameke dinyayê ya bêpolar hebû niha piştî wê re heta çend sala jî ya yekpolar yani Amerîka tenê weke hakimî cîhanê dinyayê tev de bû ev nehdeh sal bûn hino ew qas Amerîka hino zayıf dibe û li wî rexê de Çîn û Rusya xwert dibin. Rusya tabii wextê hate belavkirin sala 1989 da piştre em ê bê Rojhilat dewletê Rojhilat Amerîka wekî dî Ewropa ew gelekî çawa kirin wilo qîmet nedanê de û ew qas axa Yekîtiya Sovyetê yê goj bin hukmê hingî Rusya derket hino ew kirine nav Yekîtiya Ewropa de nav NATO da Rusya jî ev deh panzdeh salin xwe hênî hûn xwe da hevdû û dîsa xwestbû piçekî dixwaze goj ji Rojhilat re bêje dibe ez jî lîstikvanekî mezin bi nav siyaseta dinyayê de ne got ev pirseke tenê got Rusya dibe ez ê çim axa Ukrayna stênim nezê ev mesajekî dê dinyayê tevê û biya taybetî dê dewletê Rojhilat peki dawiyê de hûn bêjin anî niha şer nêzik bûye pevçûnk nêzik e heqeten dîplomasî wê çareserîkê jê re bîne nabîne li gor fikrê min e bê dîplomasî xwertir xuya dike hez çi qas Rusya wilo gotinê em ê bêjin yê sert bêje jî dixwaze got bê pevçûnkê tiştê dixwaze bistêne ji dewletê Rojhilat ve min zanin ve dewleta gelek ser embargo ser Rusya danîne ser gelek tişta îdî aslî wê dîplomasiyê ne goj ser vî şerî tenê dike ser wa têkiliya xwe dewletê Rojhilat ve got pêş ve bê vê ji wê re dike hanî aracekê ji bo wê re got têkiliya Gekê Nezîr niha yekî ji metirsiyên ku xelk li ser radiweste pispor jî li ser radiwestin ew e ku niha peywendiyên dîplomasiyê rêve diçin lê her du alî jî yanî welatên Rojava jî û Rusya jî ji sekna xwe ti tawîzan yan jî pêngavan ji bo çareseriyê navêjin. Sergey Lavrov her îro destnîşan kir dibêje em li ser ya xwe rêjtin em li ser sekna xwe berdewam dikin lê danûstandinên dîplomasiyê jê em ê berdewam bikin. Her wiha Serokê Amerîkayê Biden jî di gelek daxuyaniyê xwe de destnîşan dike ku ew rê nadin qebûl nakin ku Rusya êrişî Ukrayna bike dê encamên gelek xerab hebin di wê derbarê de dixwazim bizanibim gelo bi sekna berdewamiya sekna xwe aynî sekna xwe berdewam kirin çi derfetên dîplomasiyê hene wê demê ku bikaribe vê pirsgirêkê çareser
بلي نها سلوي اف برسغريك هم بيجن gelek devlet zararı dibinin. Avrupa dibini, aslevi Ukrayna dibini, Rusya dibini, devleti ve heremi tevji zararı dibinin. Ya mezenin aslevi ya go fayda bine Amerika xuyatın. Yani ser siyasete eğer ya cihani bunu bifikrin. Amerika çünkü de salın pişti yani 2001 da هنو Avrupa jî hewceyê Amerika nedkir yani çünkü Avrupa yekîtiya Avrupa jî tabii hem em ê bêjin aboriya wê xwarta gelek dewletê xwart nav dana yekîtiya wa zehf naxwarta lê belê dewra siyaseta bêpolar de hûn zanin parastina Avrupa ji ba Amerikan dihate halkirin ji ba NATO jî bin destê Amerika de em ê bêjin lê hûn gava got têkiliya Avrupa Amerika jî zeyîf bû Amerika dixwaze niha got dîsa Avrupa nêzîkî xwe bike yani got pevçûnka hala em bêjin li Ukrayna derkeve di ya dawiya de Amerika wê dirê kar kir çünkü Avrupa wê bêhtir xwe nêzîkî wê kir wê bêhtir hewceyê Amerika wê ji bela wisa aslında hûn mêzênin nav mesajê û gotinê Amerîkayê de lê dibe hava pevçûn derket wê çêbû nizam dixwa wilo dike got piçek got bêhtir wat ki herên em ê bêjin Rusya دکتر نزیر نوها از نرخاندنا تا دکتر نزیر نوها گلک سپور جویه که دبیجن شروع وکار جویه که دبیجن نوها امریکا هر روش دبیجه ایرو دیریش که وانیزیک بو وی هفته ویریش بکه yani الپیشیا روسیه گلک بجارده نهشتنه نها روسیا وگره ده zararı دیا ایریش بکه zararı دیا yani çi pengavê bavê jê Rusya ketiya rewşekê de ku her dibêjê na ez êrîş nakim lê li aliyê din ji alî Amerîka welatê Rojava jî wisa dibêjin dê Rusya êrîşî Ukrayna bike. Ger Doktor Nezîr mesela Rusya êrîşî Ukrayna kir welatên NATO dê piştgiriya Ukrayna bikin ew jî bikevin şer de matirsiya şerekî mezin heye tu çawa dibîne Ya tabii Ukrayna ne namzeta NATO'ya, ne nav NATO'da hûn zanin. Wekî dî em ê bêjin ji bela wilo dewletê NATO ti goreva wan nîne guherin ser Ukrayna bikevne herbê de. Rusya dixwaze got dîsa bandora xwe li ser axa Yekîtiya Sovyeta ava bike û dewletê Rojava jî tevî vê keyf naxweşin çünkü Ukrayna wek em ê bêjin nava Ewropa û Rusya de heremeke got anî krîtîk e stratejiya wê muhîm e ji bo her du rexajî Rusya weke me gotî tevî Rusya ki zanîbane got NATO wê kevê herbê حقیقتا سر Ukrayna Rusya kesinlikle nikayı bu hufkası خو پیش به او جی زانه گوهات یا داوی د کت شر ناتو خناکینا به طبي وی اریکاریا امی بجنو اوکراینا دی بلکی وسیله حبدنا و دیپلوماسی اریکاریا و بکن سیاست اریکاریا و بکن لی دولت ناتو خو بخو ناکفن ناف شر ده حتی بکن گو دیپلوماسی دخوازن گو حال بکن و روسیا جی نخوازی گو حرب که وسا مزن چه ببی یعنی روسیا حتیش دستی ببی ولی گو دیپلوماسی خوش چتی گو بخوازی و دست بکی هکا نممکن نبو
ez bêgo pevçûn çê jî bibe û li bi herêmeke piçûk vebînî. Êşxwe zaten niha direxê ya rojhilat ew herêma rojhilata Ukraynî zaten li wê derê hema hakimiyeta Rûsya anî tabi ser yê em ê bêjin xelkê wir jî gelek zaten Rûs in û ev hûn zanin ev pê 6 sal li wê derê şerek de berdewam dike. Rûsya dixwaze ku dîsa eslê wê bandora xwe kevin li va dera ava bike. Dibêje nîzama cîhanî hate guhartin, ev nîzameke nû yê çê dibe dixwaze li wê derê dixwe xwart werê holê da. Derdê wê ev aslî, derdê wê ne Ukraynayê yani. Bele. Gelek spas bote Doktor Nezîr Akş Yeşilmen. Sporê peywendiyê navdewletî ji Konya Türgelme.